We navendeke nû li nexweşxaneya gel ya Hesekê we vekiriye, dezgeha alava Astîmê an jê dibêjin cîhazê rezazê we aniye. Tu dikare behsa vê projeyê bike, behsa vê cîhazê ji ber bike, wê çawa bê, wê bi çi awayî kar bike, kerem bike rêzdar Mîrav. Ev cîhazê han cîhazê rizazê ye. Me anîne meşvê ji bo nexweşên re bûne. Dermanin dermanên em dixin hundirê wê cîhazê de û em celsata ji wan re çêdikin. Ev nexweşî di werzê zivistanî de pir giran dibe. Fe tên xistê li cem me û em dermanên hene navê dermanên salbo, salbotamolin û kortîvêntin. Em ji wan re çêdikin. Belê rêzdarê Mîrav, kesên ku bi çi nexweşiya dikevin win cîhazê rezazê ji wan re datînin? Nexweşiyên wek rebûnê, îltîhab qesebat, zatrî ane. Ev nexweşî. Baş e, li gorî agahiyên di nav destê me de wê ev dezgeh ango cîhazê rezazê jê re dibêjin wê bê pere be, bê beramber be ya wê bi çi awayî be? Yanî kesê ku berê xwe bide we. Na ev cîhaz û dermanê giş belaş in. Ev de'm ji hey'a sihayê Cezîrê de bi belaş ji milet re.